ve Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin görüşmeler Türkiye de heyamên dawî de di ser de qada Sûriye û taybetî di mijara Idlibê de li gel vê yekê duwarê aborî, enerjî û sîstema parastina hewayî de bi Rûsyayê re di nava peywendiyên baş de ye. Li ser vê nêzîkbûna her du welatan li Enqere paytexta Tirkiyê bi beşdarîbûna balyozê Rûsyayê Enqereyê, nûnerên bazirganiyê yê Rûsyayê û bi beşdarîbûna pisporên peywendiyên Tirkiye û Rûsyayê konferanseke navdewletî hate li darxistin. Di destpêka konferansê de balyozê Rûsyayê yê Enqerê Alexey Erkov axaftinek kir û bal kişan ser bandora peywendiyên Enqere û Moskowayê yên li ser rojhilata navîn û got nêzîkbûna Enqere û Moskowê planên gelek welatan têk birin. By the way, in exactly the same way, Sûriye ji bo Rûsya û Tirkiye giring e. Her du welat jî yek rêziya xaka Sûriyê dixwazin. Ji bo dahatuya Sûriyê, Tirkiye û Sûriye dêdheyameke dirêj de di nava hevkariyeke giring de bin. Ji bo Îdlibê û proseya Astanayê, em her gav di nava peywendiya de ne. Hevkariya me, rê li ber vekişîna Amerîkayê ya li Sûriyê vekir. Di konferansê de nûnerê Rûsyayê yê bazirganî Aydar Goşîguldîn jî da diyar kirin ku di salên dawî de bazirganiya navbera Tirkiye û Rûsyayê de her ku diçe zêde dibe û di rojên bê de di gelek mijaran de jî wê bi dihan rêkeftin verin imza kirin. Bu rakamlar 30 milyarı dolar aşmış olduğunu düşünüyoruz. Di navbera Tirkiye û Rûsyayê de di sala borî de duwarê geştûguzarî, pîşesazî û enerjiyê de hecma bazirganiyê 30 milyar dolarî derbas kir. Nal Rûsyayê nêzîkî 10,000 kompanyayên Tirkiyeyê yên bazirganiyê hene. Di heman demê de 1000 kompanyayên Rûsyayê jî li Tirkiyeyê kar dikin. Armanca me ew e ku em hecma bazirganiya bi Tirkiyeyê re bigihîjin 100 milyar dolarî. Pasporên Tirkiye yên evlehiyê jî ku beşdarê konferansê bûn amaje pê kirin, di navbera Tirkiye û Rûsyayê de mijara mûşekên S-400 demeke nêz de wê çareser bibe û li Sûriyê jî duwarê parastinê de her du welat dê di nava hevkariyeke berfireh debin. Türkiye ve Rusya tarihsel ilişkileri olan Tirkiye û Rûsya xwedî têkiliyên dîrokî ne. Geşedanên di heyama dawî de pêkhatine jî dide xuya kirin ku Rûsya û Tirkiye duwarê parastinê de hevkariyên girîng tê pêk bînin. Li gel vê yekê di mijara mûşekên S-400 de tu kêşenîne û demeke nêz de dê li Tirkiye bêne bicîkirin. Her wiha di rojên dawî de Rûsya li qada Sûrî li gorî hesasiyetên Tirkiye tevdigere û ev yek rojên bê de dê pêşiya hevkariyên mezin veke duwarê leşkerî de. Di 23 Çilê de Serokkomarê Tirkiye Erdogan serdana Rûsyayê kiribû û bi Serokê Rûsyayê Putin re hevdîtin pêkanî bû. Her wiha di çarçoveya lûtkeya Soçiyê de Serokkomarê Tirkiye Erdogan wê di 14 Sebatê de carek din biçe Soçiyê û wê li gel Serokdewletê Rûsyayê Putin re hevdîtinekê pêk bîne. Ji Loma jî pisporên ku balî dikişînin ser wan hevdîtinan dibêjin ku Tirkiye rojên bê de dê zêdetir polîtîkayên xwe bi Rûsyayê re bi rêve bibe. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqere.